Kurd dibêjin aqil taca zêrîn e li serê her kesî nadeynê ya daneyne. Seyda vêya li cem we heye? Levê? Ev li cem we heye? Li Wanê ev gotin heye? Aqil taca zêrîn e serê her kesî nine. Yanê wextê ku tu dî rastî însanekî ehmeq weya nezan weya te şûn bê û sonû de wisa dibêjin. Yanê ew karê ku ew dike ne îşê karê aqilan e, ne ewan e, demekî aqilê wî tune. Aqil taca zêrin e, aqil tiştekî gelek baş e ama serê her kesî nine. Weys Ehmed, Aqil taca zêrîn li serê her kesî danîne tu çilo şîrove dike? Ez jî tekez dikim li ser Seyda Enwer rast werganî ê aqil taceke zêrîn e ênî ne ser her ser serê her kesî ye. Ew bi ser ser însanê baqil, însanê ku hişê xwe hî xwafê xwe dişixulînê, xwedan fikr û raman ê ku çeyî û xerabê ji hev derdixe ênî tac li serê wî ye. Li serê ehmaqan wek tune yî. Kesê hişmend. Li cem li cem Kobanê dibêjin yanî dibê kê dinya xwar dibê merî baqil dinya xwar. Merî aqilê wan gelekî baş wan dinya xwar. Û li cem Kobanê ev ya dar pir tê gotin yanî. Rast e ev li cem me jî heye. Li cem me jî heye, li devera Cizîrê jî heye. Devera Qamişlo wek hûn dibêjin ew jî heye. Mihemed Miho Miho Mihemed Miho Ka tu nerîna te çi ye? Ev li welatê me heyî ve bi xurtî tê gotin ji wexta geyekî gelkî jî şehristaniya wî zêde be tişkî qenc kiribe medhî wî pê tê kirin û wexta geyekî ge tişkî neqenc jî mixê xwe neşixulandibe cehiltî kiribe car dî vaya tê gotin û qîmet gelkî dane aqil wî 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 kirine wek tacekî zêrîn ne serê her kesî yanî her kes mejiyê xwe bi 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 zanebûn pêk nayîne erê li welatê me jî tê gotin.